داخویانی جبورا گشتیره بدوبارەکردنا ئێرشێن دەوڵەتا تورکیا داگیرکەر لەسەر هەرێمên باکوور û rojhilatê Sûriyê êrişên xwe carekê din li ser dameşandin. Di dîroka 16 siyê Mahat 2025 de li gundê Hawirdora Kobanê da bombarankirin û bi şeklekî hovane û di encama van êrişan de malbatekî ku ji neh kesan jiyana xweşdest dan û piraniya wan zarokin. Ev ne cara yekeme ku dewleta Tirk van êrişan li ser herêmên bakur û rojhilatê Sûrî dide meşandin lê bi şeklekî rojane dide meşandin û sivîlan dike qurbaniyên van êrişan. Ji ber ku her bin geftiyekî wî çê dibe êrişên xwe xurtir dike û dewleta Tirk van êrişan bi erêkirina dewletên navnetewî dide meşandin û di vê yekê de dibe ku kesên parastina mafê zarokan mafê mirovan li ser erkê xwe bi ciddî bisekinin lê mixabin tiştê ku têne meşandin li ser herêmên me hemû dibin berjewendiyan de têne kirin. Ji ber ku eger herkes van berjewendiyan bide sekinandin rojane zarok û jin nayên qetil kirin bi van şeklên hovane û nabin qurbaniyên van êrişan. Bi taybet li herêmên me yên dagirkirî yên ku rojane zarok têne qetil kirin, revandin, tecawüz kirin. Bo van êrişan em navê rêxistina stêrk ya şewpandin û parastina mafê zarokan em van êrişan şermezar dikin û bang li hemû hêzên navnetewî û hêzên parastina mafê mirovan dikin li ser erkê xwe bisekinin û van kom ku jiyan bide sekinandin. Rêxistina stêrk ya şewpandin û parastina mafê zarokan 18 Masiyat 2025.